Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal dema xweş bê. Ez Buşra Hamid bi we re me di goşeya zanyariyên veşartî. Guhdarên delal, em ê di xeleke xwe ya vê hefteyê hinek zanyariyê li ser aşê dikeve bajarê Dêrikê ji we re bidin xuyakirin, ka em bi hev re lê guhdar bikin. Xêr hatina te dikim. Ser çavan. Tu dikarî jê guhdarên Hêvî FM re xwe bidin naskirin? Enes Evkerîm Hacî Kar. Tu çi karê dikir vê demê? Xwedî ev aşê me em tê de ne û şixulê aşe misin are û dan û savar e û hema her tiştî çêdikine. Tu zû de vê karî dikî? Xwedî zû ve hema emreke vî jî. Şixulê belkî 20 sal tê he, 15 sal. Berê ev dire aş wî car bî. Aş bû beriya hingî qeşa çêdikirin berî çi 50-60 sal e. Ewlê te got tu qeşa ve çêdikirin? Qeşa çêdikirin hingî jî ar çêdikirin. Bes na hedisiye yani bu dünya pêş ketiye biçikî kirnayê dan û savar her hema her tiştî. Berê malbata te jî dikir? Ne. Me cem yekî yekî bû me jê kirî zû ve berî 40 sala bavê min ji kirî. Bes yek dî ji beriyan vê dê bû şexîlek cem bû bes pişta û nekarî bi şixulê ez tê adimî şixulê xwe bi xwe kir. Şixulê me bi xwe bi xwe ya. Yani niha li vê dirê hîn çend vê aşê de şixul? Ez tune. Aşê Ê Dêrikê. Aşê Dêrikê? Aşê Dêrikê ev de tê nas kir. Yani xelk hemî vê dirê nas kir. Hemî kes vê de nas dike. Ji heta ji gundê Koçera ta ji Girkêlekê ji hemû dera tên vê de. Hemî tên ji ber savêr û dan. Dan û ar her tiştî çêdikin. Dan û elef û savar hemû her tiştî çêdikin. Û ar e hema çita bixwazin çêdikin vê de. Xelkê tên vê dirê mesela yê Dêrikê ne wala yê dora. Bêhtir yê dora yê dora Dêrikê û Koçera tên. Cibale tê de genim ji ber danî şil dikê dişû paqiş dikê divar dikê ya dî de qişare diqişêrê kirpikê jê dê alîkê û têxine ar jî û dikarê bixê savar jî dan jî. Ji ber ar spî dibe xidî me qişêrê. Merhelekî ya wê aletekî ya wê. Aletekî ya wê heye her merhelekî alekî wê heye. Ev ji ku diran ev alet? Xwedê êdî me ji Qamişlo kirîne me çêkirin dan çêkirin. Yê dî alata dî ji xwe kevne ya ar kerkî kevne zû ve emrê kevne kevir yê kevne hê. Ez kiçik bûm got ne min belkî ev 40 50 sal heye jî. Ew 50 60 sal jî tê heye. Wextê tiştek xirab e qitaya kêm nîn. Yani heta tu peyda jî kê nema êdî dikarî wa bikir. Giran. Xwe em debirin em xwe pê diqedênin. Em çêdikin heta qit'a debirin. Qitayê gava xirab in? Qamişlo. Peyda dibin. Ha peyda dikin giran difiroşin. Xwedê hesab hine yani ya kêm yani qit'a kêm yani ne kêmî 2000 e. Ya erzan. Salata xweş. Ser çava xwe. Gelek spasiyet Spasiyet jî dikin. Ser çava. Guhdarên hêja û delal, em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ji goşeya zanyariyên veşartî ta xeleka kadî hîn bimînin di xêr û xweşiyê de.